Navbera vê mehê de em karin bêjin yanî belkî berçav e hemû dinya alem hemû zanê. Obîs in, hawan in, toşqan e. Yanî çi sîlehê pîs pîs heye hemû li hember gel dişixulin. Ew jî ne hedefgirtina ke wek esker hedefgirtina wan na. Heya ana hevalê me tiştek ji wan nebûne jî. Em ê ku hedef ê ku derbe dixwin ew hemû medenî ne, hemû sivîl in, hemû zarokê vî gelî ne ew derbe dixwin. Yanî bira dijmin bizanibe yanî heya ana me derbekî nexwarî derbê wan hemû sivîl in û sivîl jî zaten malbatê me ne. Ji bona wê jî em jî qebûl nakin. Em jî vî tiştî qet qebûl nakin. Em jî mafê xwe yê rewa esas digirin. Yê ku te'deyê gelê me bike û destkeftiyê me bike em jî wê çaxê tabî em ê bersiv bidin. Zaten ji bo wek museyere wek teyarê keşfê zaten da nake. Yanî belkî heya wextê me yê ana dijî. Digerin. Digerin ji bona wê jî kê hedef digirin? Sivîla hedef digirin. Sivîla hedef digirin piştre dibêjin wela me ha me wa kir, ha me wan tar û mar kir na. Ewana bira ew ew tişt bira ji wan re xewn û xeyal be. Em jî tabî vê derê di ber xwe didin, di mewziyê xwe de ne. Cebha xwe herî pêşî em cihê xwe digirin. Hevalên me hemû cihê xwe girtine. Bi me jî tedbîrê xwe ya rêxistinî ya esasî me girtiye li hember va topa û va hawan û obîsa. Yanî ez di serê vê mehê de em dikarin bêjin yanî ana belkî nêzî 100 malî derb xwarî. Ew mal belkî esker in ne esker in. Ew mal hemû wela sîleh rakirine ne sîleh lîne. Hemû derb xwarine mal. Sivîl birîndar bûne, zarok qetil kirine. Yanî dewleta Tirk vî karî dike. Ew zilam propaganda dike. Propaganda dike çawa yanî bi şeklekî wa me wan tar û mar kir. Na em tar û mar nabin. Em wek Kurd, wek Ereb, wek Suryan em vê derê tar û mar nabin. Axa me ye. Tabî em mafê xwe yê rewa em esas digirin. Dema ew topekê bavêje em ê 10 topa bavêjin. Em mafê xwe yê rewa esas digirin. Kî tedê li gelê me û dest keftê me bike wê çaxê em jî em wê çaxê tewîzê nadin. Em jî em ê bersiva xwe bidin. Em ê hişk jê lêxin. Em ê vê derê em ê vê derê wan bikin mînak ji bo ji bo her dewletekê ji bo her kesî ku tede miletê me yê Kurd wek Ereb wek Suryan bike em ê pozê wan vê derê bi erdê bidin. Armanca wan tabî xuya ye. Dizanin meselen gelê me em bi xwe ne ha em ha gel ha ku derbe ji gel re bû ha ku ji me re bû. Em û gel yek in tabî. Em jî zarokê vî miletî ne. Em ji derve nehatine. Ez îro zarokê vê derê me. Ê din ê din ê din hemû zarokê vê ê vî gelî ne yanî. Wê ta wê bi ku de biçin ew jî bi zanebûn wisa dike ku milet birevê. Yanî milet yek reviya, 10 reviya, 15 reviya piştî wê hene hevalî ku vê derê biparêzin. Welatparêzê me pir in, destkeftiyê me vê derê pir in. Hazirtiyê me heye. Em karin bersiva dijminê xwe bidin. Em wek qewet dema êrîş tê meselen wek topên hawanê ne, obîs in, dema tên kirin, dema li ser me bi kar tînin, em çawa dikin? Grûpekî xwe eyar dikin ji bona gel, ji bo ku hinek malbat hene asê di xêniya de dimînin, di cîne din de meselen wek dikevin yanî malbat e, sivîl e, ditirse, jin in, hemû zarok in, ditirsin. Em ji bona jî grûpekê eyar dikin nava bajar, nava bajar di nav va obîsa de jî hemû heval digerin, kî jî birîndar e, kî ji malbat asê mayî, hemû wan derdixin, bi cî dikin, dên datînin cîkî ewle, cîkî piştê, piştre em tên karê xwe jî û şerê xwe jî dikin jî. Hêzê rejîmê ev nêzî çar sala ye, nêzî çar sala ye di wekî cebha me, wekî Zirgan, wekî Milî Til Temrê wan cî xwe digire lê ama valatî ye, tenê nave, hejmar e. Tenê dibêjin em wek hikûmeta Şamê em li vê derê ne lê ama tiştekî nakin. Yanî wa xuya ye nuqteyê wan hemû derb xwarine. Zilam heya ana jî bersifa xwe nedane. Negotine hevalên me tên qetilkirin ka em jî bersifa xwe bidin. Tek mermî navêtine. Bersiv nadin. Em çi ji war dibêjin çima bersiva xwe nadin? Ji Rûs nahêlin. Rûs ma Rûs li vê derê yan tu li vê derê? Û ê ku wan biparêze em in. Û ê ku dîsa gelê xwe biparêze dîsa em in. Yanî bira viya bira kes ew neke bê wela rejîm li vê derê, rejîm wela parastina gel dike na. Rejîm tiştekî wilo nekirî. Rejîm wan nuqteyê wan hemû berçav wan tar û mar kirin, kuştiyê wan, birîndarê wan heya ana em radikin. Rûs nayê bo wan ve. Ê ku wan radike em in. Û dîsa jî ku em ji wan re dibêjin jî bijî em nikarin. Telîmat me re nîne. Mesaja min ê dawî ji bona yek ji bo gelê me em bira ti carê nebêjin wela hevalê me dev ji me berdan em pişt wan in. Em ê her em ê heyata wê şer bikin. Em ê çi ji me tê jî em ê şer bikin. Çi dikeve ser milê milet ew ya ewana tenê ku bira dewletê Tirk gudar nekin. Propaganda dike ev zilam bi zanabûn wilo dike. Bi zanabûn wilo dike ku gel derxê. Yanî ana xuya ye berçav hinek malbat belkî bandor wan bandora propaganda li wan tê kirin. Çawa dike derdikeve ji derve. Derevê Ewropa, derevê milê Bakur ha hatin ha nizam çawa bû. Em ji wan re vê mesajê em dibêjin bira vî tiştî bandor nebin. Bira hişê xwe serê xwe kin û bira berxwe bidin. Zaten salê me yî dawî ye, sala me yî mizaferê, gerek em biçin mizaferê, gerek em sala me yî serkeftinê, gerek em ev deh salê me em şer dikin, îsal jî gerek em şerê xwe bi dawî bikin. Em dawî bikin tabî bi kê? Bi destê gel. Gel dema destê me bigire wê çaxê em ê biçin mizaferê.